Dem baş xwendekarên hêja, careke di em bi we re ne berdewamiya pirtûka Refa 11. Ji xwe me dem birbûn destpêkê de me dem dabeşî sê beşa kirin, dema niha bû û dema bê bû û demê borî bûn. Dema niha me waneya wêna bi dawî kir, dema bê jî me waneya bi dawî kir, em derbasî demên borî bûn. Demê borî me got pênc demên sereke ne, dema borî ya têdeyî bû, dema borî ya dûdar bû, dema borî ya berdest bû, çîrokiya dema borî ya têdeyî û çîrokiya dema borî ya dûdar. Destpêkê me ji dema borî ya têdeyî dest pê kir, me bi dawî kir waneya wêna, aniha waneya diduwa ji demên borî, dema borî ya dûdar. Dema borî ya dûdar Dema borî ya dûdar kengî tê bikaranîn? Dema borî ya dûdar demekê di dema borî çûyî de dest pê kiriyê lê bandora wêna heta ana jî li vê demê heye. Bandora heta ana li vê demê heye. Mînak, dema yek ji te dibêje ez çûme gund. Berî niha, berî niha çûyî gund û mabûna wî na li gund ta ana ye. Yanî heta ana jî hîn li gundê bi dawî nebûyê. Çûye gund û hîn li gundê jî hîn bi dawî nebûyê çûna wî na. Em ji bo vê mebestê dema boriya dûdar bi kar tînin. Lê wekî rêziman forma wê na çawa yê û çawa lêker tê kişandin dema boriya dûdar. Me berî niha gotibû di demên borî de bandora lêkerên gerguhêz û negerguhêz di hevokê de heye. Em ê bên mînakin li gorî lêkerên ne gerguhêz bin û mînakin li gorî lêkerên gerguhêz bibin lê berî wê na em ê bên forma wana nas bikin. Li gorî lêkerên ne gerguhêz forma vê demê çawa çêdibe? Kirde wê xwerû be ji ber lêker ne gerguhêz ê. Kişandina lêkerê wê çawa be? Wê rayeka dema borî a lêkerê bê nivîsandin. Piştî wê na qertafa kesane li gorî kirde, ji ber ku kirde xwerû ye. Piştî wê na qertafa dûdar wê lê zêde bibe wê ji mer dema boriya dûdar di hevokê de hebe. Mînak em ê bistînin. Em bên lêkerekê bibin. Lêkera ketin. Jixwe lêkera ketin lêkerek ne gerguhêz e. Çawa min nas dikin ku lêkerek ne gerguhêz e? Dema tu bê cînavkê xwerû û tewandî pêr bibe, tê bibînî helbet ku cînavkên xwerû pêr çêdina xwe ev lêke lêkerek ne gerguhêz e. Em ê bên kirdeyê xwerû, kirdeyekî xwerû mêjer binivîsînin. Ez, piştî wêna rayeka dema borî a lêkera ketin. Jixwe rayeka dema borî a lêkera ketin. Ev her du tîpên dawî jê dikevin wê bimînî ket li cem me. Piştî wêna forma me dibêje çi dibe qertafa kesane li gorî kirde. Qertafa kesane li gorî kirde im. Piştî wêna qertafa dûdar a go çi yê e. Mê lê zêde bikin. Bû çi li cem me bû ez ketime. Ez ketime û hîn ranebûme, hîn li erdê me. Bandora wê na, bandora ketinê heta ana li me heye ji bo wilo ev dema bûriya dûdar bi vî awayî tê bikaranîn. Ez ketime û hîn ranebûme, hîn ez li erdê me û ez diaxivim. Yanî hîn bandora ketinê li ser min heye. Em bên bi cînavkên cûr bi cûr bikişînin. Cînavka tu, tu, rayeka dema bûrî, qirtafa kesane, Qirtafa dûdar. Li vir çi ceme çêbû? Du tîpên dengdêr li ceme çêbû. Em neçar in tîpik siwar deynin navbera wana. Tîpa ye a siwar mê deynin navbera wana. A bi vî awayî ji xwe iya berî ye kur dibe ev tîpa me jî wê bibe e. Wê bibe tu ketiye. Tu ketiye. Em bên bi ew re bibin. Ew rayeka dema borî, qirtafa kesane, qirtafa dûdar. Carek di bûn du tîpê dengdêr li gel me. Em ê bên tîpa siwar têx navbera wan a, e berî ye, kur dibê, wê bibê, e. Jixwe têbiniya herî sereke di dema borî ya dûdar de ev e. Got kesê duyem û kesê siyem bi heman awayî tên kişandin dema boriya dûdar. Bala xwe bidinê ketiye bi kesê duyem rê û ketiye bi kesê siyem rê. Bi heman awayî tên kişandin. Her du jî bi heman awayî tên kişandin. Kîjan lêkerê dema boriya dûdar tu bikişînê kesê duyem û kesê siyem wê bi heman awayî bên kişandin. Em bên li gorî cînavkek pir jimar bikişînin. Hûn, rayeka dema borî ket, qirtafa kesane, qirtafa dûdar lê zêde bik. Hûn ketin. Ji bo zelaltir bibe em ê bên mînakê dijî bistînin. Bira mînaka me vê carê pêkhatî bi pêşgir be. Ez rayeka dema borî avê lêkerê raket qertafa kesane qertafa dûdar ez raketime û hîn raketîm hîn ranebûme. Tu Raketiye, ji xwe ev kur dibê. Ew raketiye. Li vir jî bala xwe bidinê dê kesê duyem, kesê sêyem bi hevan awayî tên kişandin. Yek pirr jimar. Hûn raketine. Ev forma wêna dema lêkera me ne gerguhêz bû, bi vî awayî bû. Bala xwe bidinê dê her dem qirtafa kesane li gorî kirdeyê xwerû tê kişandin. Her dem qirtafa kesane li gorî kirdeyê xwerû tê kişandin. Anha em herin li gorî lêkerên gerguhêz. Li gorî lêkerên gerguhêz çi cudahî di navbera vê formê û vê formê çêdibe? Jixwe li gor lêkerên gerguhêz wê kirdê me tewandî were. Wê bireserê me xwerû were. Wekî rêgez di zimanê kurdî de herdem qertafên kesane li gorî xwerû tê kişandin. Naxwe wê qertafa kesane vê carê li gorî çi bê kişandin? Wê bê li gorî bireserê bê kişandin. Ji ber ku wê bireserê me herdem di vir de xwerû be, wê kirdeyê me herdem tewandî be. Em nikarin li gorî kirde bikişînin, em bibên li gorî bireser bikişînin. Bi mînakan wê zelal bibe. Lêkera xwarin. Lêkerek gerguhêzê. Çima gerguhêzê? Ji ber got bi cînavkê tewandî dikişînî tu dibêjê min xwar naxwe ev lêker gerguhêzê. Em ê bên bikişînin. Min sêv, min kirdê tewandiyê, sêv bireserê xwerûyê. Rayeka dema borî a lêkera xwarin. Xwar. Qertafa kesane li gorî bireser ji xwe sêv kesê sêyemê dibe ew. Qertafa wêna çi yê? E. Qertafa dûdar çi yê? Ew jî e yê. Bûlceme du tîpên dengdêr, tîpa siwar têx navbera wana. Û tê vê qirtafê kurd bike wê bibe min sêv xwariye. Ji xwe mebest li vir wextê dibêjim xwariye naxwe çi naxwe ev sêva min gotiye vana yek jimar e. Anha mînaka xwe heger min kir sêv pir jimar. Min sêv li vir rayeka dema borî qirtafa ewê wê bibe pirjimar. Mebesta min pê gelek sêv in. Xwarin. Qirtafa dûdar e. Bûn çi? Min sêv xwarine. Min sêv xwarine. Her dem li vê derkê qirtafa kesane wê li gorî bireser bê. Çiqas bireser bê guhertin, çiqas cînav bin, çiqas nav bin, navdêr bin wê li gorî wê nav bê nîvsandin. Anha ev mînakên me dabûn li gorî her du forma ji xwe mînakin erênî bûn. Em ê bên behsa neyîniya dema boriya dûdar bikin. Nîniya dema bûriya dûdar bi alîkariya pêveka yan jî qertafa neyîniyê ne çêdibe. Ew ne dikeve kuê derkê dê, ew ne dikeve beriya lêkerê dê. Mînak. Min sêv xwarine. Dema te bikî neyînî, tê pêveka ne beriya lêkerê binivîsînê wê bibe nexwarine. Min sêv xwarine, min sêv nexwarine. Mînakek ser lêkera ne gerguhêz. Ez ketime. Dema tu bikî neyînî wê bibe ez neketime. Mînakek li ser lêkeran pêkhatî bi pêşgir. Raketin. Dema tu bike neyînî ez raketime. Anha ji ber golêkera me pêkhatî bi pêşgir, me gotibû cara dijî pêşgir beriya hemû tiştî tê nîvsandin. Tiştekî li berî xwe qebûl nake. Naxwe wê neyînî here kwê de wê here piştî wêna ango wê têkeve ahivirdê. Wê bibe ne. Wê lêkera me çawa çêbibe? Wê bibe ez raneketime. Ez raneketime. Me gotibû jî berî aniha got pêşgir tiştekî berî xwe qebûl nake wê bibe ez raneketime. Bi vî awayî em giyan dawiya xeleka xwe îro hûn bimînin bi xêr û xweşiyê dê.